Li vê dimahiyê diyardeka nû ji layê hindek kesên fêlbaz ve hatiye pêş, ew jî bi serdabirina kesanên dan emir bo bi destveînana kujmekê pareyî wekû dadwerê vekolînê li Dihokê dibêjît. Vê fetra dumahekî gelek skala hatine secilkirin ji vî corî. Hindek kesê dixatîn fêlebaz in îstîxlala dan emriya şexsekî kirîn dê îhtîmala ew tune ye hindeke şebekeke mecmueke dê îstîxlal ken dê rabin pisyar ken navê wî xelkî kîj gundiye û diçin îstîxlala dan emriya wî û umiyetiya wî dê îstîxlal ken diçin gel axivin dibêjin em ji filan cihetekê ne an em Me me em desthilatîn û me îmkaniyatê te hîn bo te hiqûqê te û mafê te çi teqaidekê bo te peyda kin çi qit'ekê bo te destnîşan kin di vê vê hêcetê û vê ewîdiyê hinde para jê çêkin teqrîben xîlalê vê heyva çû îhtîmal nêzîkî 15 heta 20 dawet hosayê hatîne secilkirin. Ev cerîmet hejî cerîmet îhtiyalê ne yanî ji cunhid min muhim in uquba wê heta 5 sala digehît. Bes muşkîle heta no ke yanî ev ev faile yêt mechûl in. Çikî hosa diyar in şehrazan e û bi uslûbê îhtiyalî bi dirawa têne wa mirova. Vija em daxwazê dikin yanî ji ragihandinê û ji midîriya polîsa ku ew tirêka peycê xwe de tirêka wesayît ragihandanê vî tiştî balaveke di nav xelkekî de xelk hişyarî xwe bît. Da kes nebîte zehîye bo va kesit ewî dî û tarîkar bin heçî me'lûmatek hebît ewî diyek hebît bigehînte cihet peywendîdar da em şên bigehîne wa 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 şexsa û deyne dadgehê da sizayê xwe werbigirin.